Belê temaşevanê ja dem baş taben li hember Kelha Behdîna paytextî Mîrnişîna Behdîna Amêdiyê temaşe bikin çanda bedew e. Li quntara Çiyayê Metînan û li hember Çiyayê Gare bawekî zindî rastewxwe li Kurdistan 24 li vir em di xizmeta xelkê deverê dayne. Taben mebesta min e bawekê têr û tesel û tijî û pir behsê vê deverê bikin. Qeza Amêdiyê caran meztirîn qeza bû ser misayê hemû Iraqê. Pirî mirov bû, qerebalix bû, devereke stratejîka giring bû. Qeza Amêdiyê hevsinûrê Tirkiyeyê ye, hevsinûrê bêguman qezayên din wekû Akrê, hevsinûrê Hewlêrê ye jî ji aliyê Avaşîn. Deverekî gelekî giring e lê ev devere hemî dema jî ji ber jeopolîtîkeke gelek hêja heye, gelek hejî heye berdewam qurbaniyê dide. Serinca we radikêşin bi dehan sala ye. Nêzî 200 gundên stratejîkên devera Amêdiyê li ber şerekê ku ne xelkê wê tê ye û ne jê ye dibine qurbanî ev gunde hatine valakirin. Niha gundên di nav Dûskîjorya bigire heta digihîte nav Berwarî Bala em heta nav Sindî û Gulî Sundiye heta çîte Zaxo ji milê Gare taben her du rexên Gare bigire Berwarî jêr ya bigire ji aliyê Çemankê ve bigire heke em çînî Akrê jî Nehlê û devera Dînartê Ev yek ji wan devera ye ku berdewam qurbaniya şerekê ye, şerê navbera PKK û artêşa Tirkiyê û ne wan tê ne wan jê gelek zerarê didin. Taben serinca we radikêşim 25 sal e rêk ev çiyaya ye, ev çiyayên vê deverê, çiyayên stratejîk ên serkêş berdewam têne topbarankirin. Roj nîne topên û yên balafirên Tirkiyê vê nekevin. Roj nîne şerên dijwar li vê deverê neyêne kirin. Ev çiyayê berdewam têne birîndarkirin. Berdewam xezayê vê deverê tê teşnabirin. Taban heta vê gavê jî rewş tesîd bûye. Xirabtir bûye, baş nebûye. Yanî geşke radeyekê ku ev şer dijwar bûye. Axa Herêma Kurdistanê tê te bezandin. Bêguman ji aliyê Tirkiye û PKK ve baregeh li vê têne danan. Metirsiyeke gelekî cidî ye. Êdî xelk bêzar bûye. Xelk dixwaze biçîte ser gundên xwe. Taban ew gundên ku berdewam çend caran ji aliyê rejîmên berê yên Iraqê ve hatike sotin û şewitandin û xelkê wê tasfiye de niha jî ji aliyê du aliyên şerker ku xelkê vê deverê nîne ev devere hatine wêrankirin. Bawayekê zor têr û tijî ez ê behsê qurbaniyê vê deverê dikim. Taban serenca jî radikêşim. Ji bilî şewitandin û sotin û dagîrkirina piraniya gundên vê deverê bi dehan xelkê vê deverê, xelkê sivîlê vê deverê ji aliyê van her du hêzên şerker hatine şehîdkirin, hatine birîndarkirin. Ji bilî der bi deriyê em behs nakin. Taben mêvanên me hene ji rûyê îdarî ve û xelkê deverê ye û pisporekî yasayê nêvdewletî jê ye. Sebaretî tewacuda van her du hêza ser axa me gelo mebesta wan çi ye? Çi heqê wan e evî şerî bi xelkê me difiroşin demekê de ne me tê ye ne me jê ye. Taben Samî Ûşan e. Qaymeqamê qeza Amêdiyê bi wekalet ew êkî ji mêvanê min e. Her wiha li Zaxo jî Dilşêr Abdulsitar rêveberê Nahiya Batîfa Zaxo jî serinca radikêşî mêkî ji wan deverê heta vê gavê jî qurbaniyê dide bi taybetî Nahiya Batîfa û derkarê kak Dilşêr Zanî em dê baş pirsa ser vê yekê kin. Her wiha birêz Doktor Serdar Şerîf mamosteyê Zankuyê û çavdêrê siyasî ew jî li vêrê li Amêdgê mêvanê min e û komeke mêvanên dijî me hene rîspî û muxtar û genc û rojnamevanên deverê ew taben dê baş behsê vê pirsê kin. Xêradina mêvanên xwe dikim. Kak Samî ez ê ji te dest pê bikim. Taben ser astê Kurdistanê gelek dever rewşan bi vî ye. Bes ser astê Kurdistanê çi cihekê Timet qeza Amêdiyê qurbaniya vî şerê Tirkiye û PKK'ê nedaye. Zorbeya gundên wan hatine çûlkirin û di demekê de devereke stratejîka geşt û guzarî ye. Devereke sinûrî ye û ev devereke helkewtê ye ku hemû curên çandinê tê de şên bêne çandin û bêne beremanîn. Çi îhsal defa hene îhsal herî dawiyê gelo çand gund bi tehdîd heta vê gavê vala ne? Belê, spas bû he û spas bû bîneret me. Helbet qeza Amêdî ji tête hesêbkirin ji nuke em bîjinê duê ye seranserê Iraqê, yekê ye seranserê Kurdistan ku ji rûberê erdî masterîn qezaya li herêmê. 348 gund pêk têt qeza Amêdî bi per şeş nahiye gel senterê qeza. Ji wan gund 212 hatine çûlkirin. Berî nuke ta nuke berdewamî têne çûlkirin. Her wisa dimînet Em şên bêjin 136 gund tenê xelk lê akincî ne. Bi sedama wî tiştî ku şer berdewam li deveret me, tiştî te amaje bê day, qeza Amedî qezayekî stratejî ye, ser sînorê Tirkiye dikevit. Yê bûye cihê milmilanên şerê navbeyna du hêz ku xelkê me ne jê û ne tê jî te amaje pê day ku şerekî berdewam tête kirin. Xelkê me neçar bîn gundê xwe yê têlan û mixabînî ve em şên bêjin ku roj bi roj rojane hindek gund têne çûlkirin. Bo nimûne rexê Kanî Mase, rexê Çamankê gelek gund dî hatine çûlkirin. Belê rexê Bergarayê em şên bêjine we ku berî nûke Gelek gund xelk lê çûn, yanî bi havînê çûn, heta zistan jî ma bes vî dûmakê mixabînî ve ew jî gelek ji wan hatine çûlkirin. Yanî berî berî em bîjne we salekî nizîkî 190 gund 190 gund bîn hatibûne çûlkirin, nûke zêde bû jimare bûne 212. Yanî nizîkî 22 gund jî hatine çûlkirin van heyama ji ber sedema ku şerekî berdewam tê tekirin. Belê heta vê gavê Kak Semî heta vê gavê rêja qurbaniyan ew kesê bi sedema vî şerî şehîd ketine. Belê. Em şên em bêjnewe ku piştî ev du sal û du mahêkê şerekî dijwar tê tekirin Sinûrê Qaza Amêdî nizîkî 31 şehîd muxabînî ve li Sinûrê Qaza. salan. Belê 31 şehîd me dan Gel jimarekî xelkê me ku birîndar bîn, ji bilî zeraret madî ku xelkî ketî ji projet çandinê bit yan ajala bin yan xanî bin yan trombêla. Belê taben pîtirçî kes hawlatiyên sivîl şehîd bin temaşevanê hêja bi sedemê vî şer yanî hejmarekî gelek gelek in. Gelekî ji wan gencê hêja bûn taben bi her hal em ê biçîne Zaxo Dilşêr Ebdulsitar li wir digel me ye. Taben serinca we radikişim li Zaxo jî, Zaxo jî devereke sinûrî ye. Li wir jî berdewam şerekî dijwar heye. Heta vê gavê jî gund têne valakirin. Şerê heftanînê navbera artişa Tirkiyê û PKK şerekî gelekî dijwar bû we dît. Lê xelkê sivîl dibe qurbanî. Kak Dilşêr Ebdulsitar gel min e. Ew rêveberê Nahiya Batîfa ye. Ew dever jî dikeve sinûrê nahiya wî. Kak Dilşêr, taben spas bo berhevbûna te jî li Zaxo niha gel me. Eger tu jî behs bikey, taben tê gotin nêzî 40 gundan li Zaxo jî hatine çûlkirin û berdewam jî têne çûlkirin. Dawî amal defteçeyê gelo. Belê zor spas bo we û sor silav bo bêhvanê te û silav bo bînerê Kurdistan 24. Belê wekî te îşaret pê dayî li def me jî piştî emeliya dest pê kirî li 17 6 2020 heta nûke Devera me û ya derkarê jî ez şên behs bikim 42 gund hatîne berdanê û devera me bi tenê 15 gund ber bûrdûmanê ketîne heta 16 gunda wextê dest pê kirî heta nûke zêdetir hezar moşeka medfea û hezar sawarîxê ku teyara jî moşekê wan ku li van devera ketîne û dever sê gund hatîne berdanê heta nûke 42 xêzan wan her sê gunda bi xwe ajal xwe dane dikirin bi xwe zîraet dikirin zor zor zerarmend bûye weke Samî jî îşaret pê day daristan zor hatiye sotin zerzewatê wan fêqiyê wan ev sal e ku neşan mifakê bi xwe jê bînin egerê ku milmilana çekdarî ya çendîn sala li navbera gerîlayê PKK û leşkerê Tirkî. Belê. Belê û hejmara qurbaniyan. Her wesa ku careka dî dibêjin ku defer dever negeşt û golê tinê belê û salê nota heta nûke şên bêjim sihû du şehîd û 10 birîndar nahiya derkarê û batîfa dayne heta nûke salê nota heta nûke bes xoşbextane heta ku ev operasyona dest pê kirî li hevdey şeş me çi şehîd nedayne bes pa xelkekê zor zerarmend bûye û nahiya madî ve zor zerar bûye Milyona dînara xesaret bûyne, her wesa gundê xwe hêlayne, daristana wan sotiye, neşêm çine avdanê bikin, nav çine zîraeta xwe de, nav ajalê xwe ku xwe dan bikin li wêrê. Egerê vî milmilana çekdarî çendîn sala me neşiya em xizmetguzariya bigehînîne van gundê xwe, ne bes Batîfa û derkarê jî her wesa li menteqa Geliyê Miçolya, Geliyê Pisaxa ew gunde gelek geştguzarî ne wek devera me ya Batîfa. Xelkek neşiya piştewêrê û neşiya avadanê jî bikin ji ber û neşiya xizmetguzariyê dirist em gehînine wêrê ku xelkek mifayê bibîn îdare neşit şûlê xwe bikit heta vê gavê jî salit nota heta nû kes şên bêjim ne bes tena vê emeliyê dest pê kiriye bes vê emeliyê we diyare zerareka yekcar zor bûye me hizir nekir ev emeliya dê hinde dirêj kit û xelkek car vê baca wê di salit nota heta nû ke xelkekî baca bê gunehe di devera li Kurdistanê hemî em şê bêjin wek devera Amêdiyê devera me gelek cihê dîtir Ku bê bê guneh û bê yanî heta kengî dê vê vê bacê didin hewlatiyê me Kurdistanî Iraqî. Belê belê kak dilçelekê dê zivir me cem te ve. Taban temaşevanê ja we dît pêtirî 60 hewlatiyên sivîlên vê deverê. Bi sedema vî şerî şehîd bûne, taban gelek birîndar bûne. Ji bilî wan a ku xelkekî gelek derbider bûye li ordîgehên Zoromlê û li deverên din a kincîn bûye. Taban Diktor Serdar ez dixwazim vê bipirsim. Tirkiye û pkk pêtirî sîh sala ye şereke dijwar dikin, bi dehan hezar kuştî gelêk hene. Lê şerê xwe ê xiske di vê devera me da û devera me gotî. Taban bû şer gelo di vê deverê de ye. Demeke de rojane lêka du dixwin, her der encam nîne û her her du jî sahê de hene. Merema serekiya van her du hêza bû înana şerê xwe ser axa Başûrê Kurdistanê bi taybetî van deverên me behs kirî. Spas kak Hekar. Taban şê aliyê urf û yasayê nêvdewletî ve heke tu berê xwe bidiyê maf hate dayînê bo her dewletekê ku bişêtin berevanî ji xwe bikitin beramberî her hêrişekê. Û ji ber hindê jî ku maweyê sih salan e piştî sala notê hêrişa Iraqê ser Kuwêtê Herêma Kurdistanê hate dirustkirine. Seytara hikûmeta Iraqê li ser sinûrê Herêma Kurdistanê neman. Valehiya deselatdariya merkezî, valehiya deselatdariya herêmê li navçeyê dirust bûye jik. PKK jî ki ev derfete başî dîtiye ku bişêtin meqeratê xwe, binkê xwe li vê deverê çê bikitin. Ev jî bûye hokarê hindê ku PKK axa Herêma Kurdistanê bi kar bînitin bo hêrişkirin ser dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye jî wekî yek dewletekê xawen serwerî û ser serwerî mafê hindê hebûye ku bergirî ji xwe bikitin eger em ji îtarê kurdayetiyê derkevin. Ev cara çarçove yasaya nêvdewletî yan qanûn nêvdewletî ka çawa dewlet jî dîfa ji xwe bikitin. Aliyê dî jî nebûna deselatdariya hikûmeta Iraqê, nebûna deselatdarê Herêma Kurdistanê ku bişêtin sinûrên navbeyna sinûrên hawbeş biparêzin. Ev derfet bo her du leyanan dîtiye ku xaka Herêma Kurdistanê bikene navenda pêkdadana xwe û çalakiya xwe li vê rê berdewam bikin. Aliyê dî ve aliyê yasaya nêvdewletî ve terkî li ser hindê hate kirin eger dewletek hêriş bikitin yan operasyoneke derveyî sinûrê xwe dirust bikitin. Gelê terkî ser hindê tête kirin ku dibêtin ew operasyon bi şêweyekê bitin ku giyan û milk û malê hawlatiyên sivîl bête parastin nebine beşekî şerê navbeyna layenan de. Bes di vî haletê de em berê xwe din ew lêkefteyên ku vê mawa van se sala de li Herêma Kurdistanê esas yanî şerê navbeyna PKK û Tirkiye de hate ara de pitir hawlatiyê sivîl bide qurbanî heta Belê belê taben diktor ev de facto ye niha taben tu zanî sed û tiştek salan beriya niha Cografya siyasiya vê deverê hate dabeşkirin. Kurdistan nek niha 500 sala beriya niha hatiye dabeşkirin. Lê di çarçovê yasayê nêvdewletî de Kurdistan her çar parçe ye, her parçeyek li ser dewletekê ve di çarçovê wê dewletê de ye pirsgirêka wê. Yanî gelo ma PKK jî nizanît ku Herêma Kurdistanê herêmeke, herêmeke federal di çarçovê Iraqê de ye, siyada wê ya cuda ye. Yanî bû ev li vêrê haceta dete aliyê beramber hêrişên xwe bo Tirkiye encam dide. Kak Hekar her hêzeka siyasî yan her hêzek çekdar ku dijî dewletekê xebat çekdarî bidomîtin. Dê li coğrafyayeke ger hedin bişêtin coğrafyayeke amin bitin çalakî xwe li wê dirê bidomîtin yan jî bijîtin bi şêweyekê da xwe amade bike bo hêrişkirin ser dijminê xwe yan şer layên rikaber. PKK ne tenê li Herêma Kurdistanê hebiye maweyê van sala 1984 ku dest bi xebata çekdarî kiriye. PKK li Beqayê jî hebî wextê xwe de dewleta Sûriyê îstifadeyê gelê mezin ji hebûna PKK kir dijî dewleta Tirkiye da îmtiyazatê siyasî jê wergirtin û her wesa jî rêxrawê dî li Beqa îstifade kirin. Ema wextî Herêma Kurdistanê hate dirustkirinê ku hikûmetek bi navê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hate dirustkirin li vê dirê wate deselatdariya parastina sinûrên navbeyna Herêma Kurdistanê Tirkiye yan Iraqê welew Iraq jî hingê nebî bes deselatdarî ber destê Herêma Kurdistanê bî parastina vê babetê kevindin erkê ser erkê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Heta nû kejik ez bijim Hikûmeta Herêma Kurdistanê xwe parastinek dirust kiriye ji ber çi ye çikunê hewpeymaniyek yan pêkvegirêdaneke kurdayetî di vê babetê de heye. Lêktêgehîştinek hebûye ku belê kêşeyeka kurdî li Tirkiyeyê heye pêwîstî hindê heye ku bête çareserkirinê. Kêşa me ya Tirkiye kêşeyeka domdirêj e. Pirsa Kurd gel pirsa Tirkî ne tenê ya nûke wekî û hewa ameje bike pirseka 500 saliyek netewe Kurdî hate dabeşkirinê. Sala 1923 were sala 1923 were heta nûke Kurd wê şerê Tirkiye kin ku axa Tirkiye xaka Tirkiye dabeş bikin. Şerek wê navbeyna Kurda û Tirka de heye. Tirkiye îhsas vê tişê kitin. Fakterê Kurdî êk ji fakterên serekî ye yan wan babetane ku Tirkiye wekî metirsî li ser asayişa xwe bînitin. Em ê şerê dewleta Tirkiyê kin, şerê xaka Tirkiyê ku vê neteweyê, vê dewletê jêk. Vebikin. Belê belê doktor yani tu zanî tu zanî hemiye babetene hemiye babetene tesîrê ser hindê kitin ku Tirkiye muhawile bikitin guşarê ser PKK bikitin ji nav axa xwe de derbê xitin biçitin axeke dî da bişitin sinûrê xwe biparêzin. Tirkiye heta nûke şiya serkeftinê vê babetê de bimîtin aliyê dî jî Herêma Kurdistanê hukmê hindê ku Kurd in bizaveke Kurdayetiye çavekê mironetê çavekê hawkarî yan çavekê lêktêgehiştinê berê xwe de vê kêşeyê. Û rêkeftin jî hebîne, rêkeftin ne bi rêkeftinê wekî bê ser kaxazê navbeyna Herêma Kurdistan û PKK wan de hebîne, bes lêktegehiştinek hebe. Belê taban em dê behsê vê jî keyn. Tu zanî Herêma Kurdistanê fakterekê gelekî pêz bû, bû çalakiya çareserkirina pirsa Kurdan li Tirkiyeyê bi awayekên aştî û demokrasî heta hewl jî hat nedan bo vê yekê. Gelo bû bi vî rengî niha rewş bi vî awayî geş gelo ev kurdayetiyekê rasteqîne ye ku ev ev evan niha heye. Taban mebesta min e temaşevanê ja hind mêvanên min hene. Mêvanên min jî xelkê wan deveran e. Mêvanên min li vir hene. Dibe biçîk be û mezin be û pîr bibe, hêjta gundê xwe nedîtiye, newêrît û hezreta wî ye gundê xwe bibînît. Lê neşêt rewş bi vî awayî ye. Ez dixwazim serincan dekê şana wergirim. Eger ew Michael cem te heye. Tu ez barim xelkê devera Dûskiyay, Dûskî Jorya. Pêtirî sih sala gundên we jî çol in, wenîne? Niha jî şerekê dijwar li ser wê yekê heye. Gelo tu vê bi çi vedigerînî ev e? Devera me ya nêrwe rêkan Dûskî Jorya. Eger nêzîk e. Bi temamî ya çol kiriye. Dişêm bêjme te sinorê Nahiya Şêrazê çunke em dikevîne sinorê Nahiya Şêladizê. Pêk hatiye ji 92 gund de, ji wan 92 gund de bi tenê heft gund avadan in. Ew ji ber wê egerê ku şer û milmilaniya van her du hêza li ser deverên me. Deverên me her ji kevin de cihê şoreşê û biya berxwedana û kurdayetiyê bûye. Ji ber ku devereke navçiyayî ye. Li sala 76ê deverên me hatine çolkirin û wêrankirin. Bi zora milî xelkê me awarek kir van micemea gunda akincî kirin. Li vê rê malwêrankirinek bi ser xelkê devera me dihat. Piştî hingî piştî şoreşê dest pê kire. Xelkê me gelek zivirîne di nav wa gund û warên xwe de ji ber ku ew dever ya parastî bû ji desthilata pêşmergên şoreşê bû. Dîsan sala 88ê malwêrankirineka dî ya Enfala Reş bi ser xelkê deverê dihat. Penaber bûn çûne Tirkiye û Îranê û heta ku nûke xelkê me neşe dîsa seredana van gund bike ji ber ku sala notoyekê serhildanê xel zivirî ve belê hinde hêz û layena xwe sepand ser wê axa wê deverê û berdewam ew dever dihêne bombebarankirin ji layê topxane û firokên leşkerê Tirkiye ve. Belê, belê, belê spas serinca te geş taban ez dixwazim eger êkiş ew berêzê te ew mamê me ke bi me bavît. Belê. Tu baxve paşê em dê dijî tu bêje. Ê tu xelkê kî rê? Cilê te û ders û kate tu xelkê nav rêkan yê devera rêkan ne wisa? Erê. Xelkê nahya Şêrazê me ji eşîreta rêkan im gundê Sinciyê. Sinciyê. Çend sala gundê we mam çûl bûye? Gundê me sala heftê. Eger makî deniye ber belê. Gundê me sala ne gundê me bi tenê devera rêkan hemî. Pêtirî 80 gund ne wisa ez barim devera rêkan. Teqrîben 80 gundên eşîreta rêkan. Hind hind ew gundê hudûdî el 76ê hatine terhîlkirin. Piştî terhîla 76ê el 78ê jî em hatine terhîlkirin ev îna ne di van mucemea de. Belê. Rijêma gor be gor. Ne kehreb hebû, ne av hebû, ne şare hebû, tiştek nebû. Nahiya Nêrewrêkan Dêre Lûkê bû caran vê dîmayekê Şêradiz jî bî nahî belê. Belê bû nahiya Şêradiz jî. Belê belê. E. Bicar niha rewşeka dî ye taben niha hîn der bi der bûn hikûmeta herêmê hat kevêrê hingî Saddam bû hikûmeta Iraqê bû digot em diçîn pêşmerga derêxîn seyterê li ser vê menteqê keyn lê her neşiyayn yanî vê gavê rewşeka dî heye taben çend gencê rêkaniya çûne ser deverên xwe hatine ji aliyê balafirên artişa Tirkiyê ve bi gumana ku PKK ne li wê deverê hatine şehîdkirin. Niha daxwaza we çi ye gelo? Wellahî daxwaza me ew e ji PKK û ji hikûmeta Tirk a. Em daxwazê ji her du la dikeyn. Em devereka bêguneh în. Ne em têyne ne em jê ne. Erê. Şerê xwe şerê xwe yê zordar yê îna ser me. Xelkê me hemî hate şehîdkirin û hate birîndarkirin û me hîç tiştek desta de nema ji xeta şara zertir. Em neşên yek kîlometr derbas bibîn yan dê teyara Tirkan me det yan dê PKK me detin. Em muheyer bûn em nizanîn em dê çi keyn. Bêje em hîvî dikeyn, hîvî dikeyn ji hikûmeta Iraqê û ji Herêma Kurdistanê û ji Tirka û ji PKK'ê bila bala xwe ji me vekin. Belê. Em şexsê bêguneh in. Em mirovê bêguneh in. Belê serinca te geşt kere û mamê me yê pişte jî. Memnûn spas bo te. Spas bo te jî. Kerem can. Belê mam taban hîn jî xelkê vê deverê ne ez hez kem serinca we jî bizanim. Ev e çend sal e gundê we hatine çolkirin niha rewş çawa ye? Zarokên we çi dibêne we? Henî bêne we bû em jî gundên xwe nebînîn. Henî çi guneha me çi ye 24 saeta teyara li hinda vêrê lê did. Dem jî dil bi xêrhana Qenatê Kurdistan 24 keyn. Gelek spas. Ku ev rûke em vêrê mêvan kiri ku bi rêka vê telefizyonê ji em ji behs û xeberê devera xwe wekî got bû xelkê me bêjîn. Ev erkê me ye. Taban ez muxtarek me muxtarê gundê Reşavel devera Nihêlê gundên me devera Nihêlê 12 13 gunda pey têt. Ew sala taban devera Nihêlê li qedîm şoreşa Eylûl û Gulan û serhildana heta vê gavê jî taban devereke pir xebat û xizmeta ya dûr û dirêj e. Sala 79 hikûmeta Iraqê yê dest terhîla gundên me kirê xerab kir. Sala 88 jî em bi Enfal bî çe Tirk û Îrana. Sala 91 em gî vegeriya menteqa xwe menteqa nehya Dêrê lûke min dwêr akincî bî. Çi gundên me devera nihêlêt ava yê ava nîne heta vê gavê. Taban vê gavê jî qedîm û zeman jîn û jiyara me li gunda ser gunda bî wekî kezanê û gûzê û tirî û simaqê û îdara me ser vê bî. Taban wê wê roje vê roje heta nîke gundên me ava da nîne çol in. Em neyrim çine menteqê xwe hem ber PKK hem ber qesfa Tirka. Taban vê navbeynê şerê PKK û Tirka kî xisarete em xelkê gundayê xwe em em dixisarete ne Tirka xisarete ne PKK. Belê belê mam we tewaqat kir piştî taban ev ev menteqa lanka şoreşê ye yanî ew hemû tasfiye we de ew hemû qurbanî ew hemû derbiderî we çi caran tewaqat kir piştî Saddam nemayî serhildan çêbûy hîn hatîne ve dê rewşeka wisa çêbît. Careke di bi rengekê dî del gundê xwe mehrûm bin. Me çi cara teweqa nekir piştî ku navçûna rejîma Saddam ku careke dî meselen wes'ê me dihête vi rengî ku em neyrim çîne ser gundê xwe. Heta vê gavê em neşiyane biçîne ser gundê xwe xwe rojekê jî em çin ku xizme wekî ku dibiçîne qarê xwe bi xwe ser milkê xwe tiştekî bînin an bibeyn. Heta vê gavê jî em mehrûm în neşêm çîn. Her rojane qesfa teyarê Tirk li gundê me dikin û şerê PKK agir berdine menteqê dar û barê me nema sot û Bax û rez û bîstanê me heme têk da me çi îstîfade lê neke heta wê deqê. Belê gelê spas taben mebesta min e ew biraderê li rexte jî ve. Bes berî bê me defte taben temaşevanê hêja serinca radikêşim ew ê bête vê menteqê yanî sanî nîne ew haş dengê teyara nebît. Îca teyara F-16 ne, teyarê te vê dibê balafirvan ne, vê metirsîdar. Yanî devereke bi rastî dê bêyî metareke eskerî yê li vêrê 24 saeta şer e. Yanî tebîetê vê menteqeyê wisa ve 25 sala wisa ye. Belê eger tu jî behs bikey ez bawerim te jî demeke devera xwe nedîtiye. Îhtimala her te nedît bî. Bêguman her me nedîtiye. Erê. Destpêkê zor spas bo Kurdistan 24 taybet kak Hekar ku xemxûrê vê deverê ye û taybet yanî herdem bernama li ser vê deverê Spas xizmet dayne wan em zanî vê deverê taban şejî ye. Bêguman ez êkî ji wan genca me û îhtîmal e vê gavê bi hezaran genc jî hene li devera me, devera Nêrwe, devera Rêkan, devera Dûskiyan, devera Nihêlê û Bergareyê bi hezaran genc hene tanûke gundê xwe nedîtîne pêç şêweyekê. Li vêrê yanî guneha me çi ye? Guneha vî xelkî çi ye? Xelkek şoreşgêr, xelkek qurbanîdan yanî eger xelkê Kurdistanê du cara û sê cara û çar cara qurbanî dabin, xelkê devera me pênc cara û deh cara û 15 cara bûyne qurbanî yên van milmilana li ser demê behs û li tanûke jî yanî PKK şerê PKK û yê Tirkiya keftiye devera me. Yanî bi rastî jî xelkê me, gencê me arasan kiriye, wêdî kiriye yanî gelek gelek arîşe ye. Nûke xelkê devera me salê 78 û 79 terhîl kirîne em bûyne penaber. Yanî niha em li Dêrelûkê ez taban nûke em a kincî Dêrelûkê ne. Xelkê devera Nêrwe, Rêkan, Nêrwe, Dûskiyan nûke hemî wekî penaberan e li van deveran. Li devera xwe penaber bûne. Belê serinca te geşt. Gencê me ka kekareke zehmet nebîtin. Yanî ta niha gencê me xir li van devera bêkar tûşî arîşêt nefsî bûyne, tûşî arîşêt derûnî bûyne. Yanî tu neşê li şareê qêrî. 5 mîtra jî xar kevî. Belê ya wazih e, ya wazih e. Yanî me gundê xwe nedîtîne. Ka kekar eger tu ruxsetê bidey û derfetê Mêvan gelekî ne hez kin serencamiya bigehît. Lêborîn ve bes mebesta me bi dirsayî bigehît. Yanî arîşa here mezin ya nûke vê gavê gencê me ye. Min divêt ez pisyar dikem arasteyê hikûmeta Herêma Kurdistanê dikem. Aye çi pîlan heye? Yanî ta nûke yanî ev devereş layê emnî ve çi planek heye ku xelkek bişêt ev gence betal e. Etal el mal, çi şol û çi kesb û kar nînin. Yanî Belê belê serenca te geşt gerek spas. Serenca te geşt serenca te geşt bibore me gelek wext da te ez hez kem eve qaymiqame qaymiqamê Amêdgê bo Pisyara min bigehîtin pisyara min bigehîtin. Axir kurt eve hemî mêvanî. Pisyara min bigehîtin zehmet nebît. Mebesta min ew e yanî aye hikûmeta Herêma Kurdistanê çi plan heye mistetmir xelkek bihêtin li van devera jî Me'mela vekin, Em dê kar behs kein, bikin. em dê behs kein ku- kesê taybetmendê ku vê arî jî seqamgîriya vêrê emnî, em dê vê behs seqamgîriya kein. emnî bo xelkê Em vê dê behs deverê kein. hebît. E kak e, Samî. E, Taban e, ji vê deverê ji ber ku rewş bi vî awayî ye, bî destê we hat bîte girtin ku xizmetguzarî negihên bo cihên pêdivî. Ge, e, taban serokê hikûmetê jî beriya çandekê seredana vê deverê kir bo hind projeyên baş vekir bo nêkêş projeyên stratejîk, projeyê hydropower eva geriye reşa ve yek ev sede çêbî taban Mantaqa dê baş bî heta ji aliyê çandinê ve ji aliyê geştûguzariyê ve gelo planên we çi ne wê hîn çi bikin wekû Kak Emîr jî gotî xelk yanî genc û gêram û betal in. Me her eve rêgir e eve jî. Belê sibaret plana hikmet rastê bê me ku ev e bo çendîn sal ku ew arîşe qeyrana darayî çêbîbî gelek arîşe peyda bîn bo hikmet. Yek ji wan ew bû nebûne bûdcekî taybet bû damezrandin. Em helbet ku devera me ştî me got hemî xelkê me yê aware bîn ya hatine nav komelga jî li wê rê bes neçar bîn ku damezrandin rêke wan tune bî ku mûçek hebit ku jiyana xwe pirê vebet. Nuke jî ew jî bû sedemê ku ji layê aborî ve wezê herêmê piçek xirab bî damezrandin jî hatine ragirtin bû çendîn sal. Me berî fetrekê pîlanek hebîye. Me gelek kombûn kirin ser vî tiştî ku çawa gencit van nahiye ku şêb deye karî. Êk ji wan ew bû ew ê kak Emîr amaje pê day ku projet weberhênan bîne manteqe. Her nahiyekî êk ji wan nahiye Dêrelok. Me xitab bû em şên bêjin ji 2020 heta 2030 me pîlana weberhênan firê kire muhafiza û xweşbextane rezamendî hatê kirin ser hindek proje. Belê. Belê taban deverekê geşt û guzariya giring e jî. Her bi sedema hebûna PKK berdewam balafirên Tirkiyê li ser vê deverê gelek cara metirsiyeka cidî çêket. Hûn wekû berpirsên yekiyên wehda îdarî li vê deverê. Gelo çi tensîq gel aliyên peywendîdar hene? Hikûmeta Herêma Kurdistanê parlamenter li vir hene li ser astê Bexda, li ser astê Parlemanê Kurdistanê hîn bêjinê ma ev devere dê heta kengî wisa bî? Ev tişta taban tête ragihandin li îlamê wekî dî jî seredana parlamentarê bo devera me em şên bêjin gelek baş e tên seredana me dikin ev tişta em digeyne rapor jî em digeyne ku her zererekî çêbî û îdane bête kirin ku bête rawestandin pirêka hikmeta Iraqê yan hikmeta herêmê bistan û ke hindek tiştê heyên masterin ji îdare yanî ku em bêjin wek nahiyan qaymuqamî şên ev tişta pirawestînin ew plan pitirin ji me. Rastî. Wek ev tişte em şêm îşaretek pê bide ku hindek proje tu berhênan me yê me yê pêşkêş kirîn. Ez bawer im hindek proje bêne kirin ku geştyara qesta mantaqe bikin. Êk ji wan em em bîjne te ku sebaret Dêrelok, Şêladizê proje geşt û guzarî ne. Çunku tu pirêka geşt û guzarî şê gelek genca deye karî. Her wisa ew proje wê te amaje pê da yê hydropower Nûkeyê karî de gelek gencên me lê şûr kirin, berî fetrekê 150 gencên me li wêrê kar kirin. Besa dama hatine vayrosê korona hindek kêm bû nûke karê wan belê. Belê doktor taban ev devere bi vî awayî bi vî rengî ye. Li vêrê nûneratkên xwe hene hem Parlemanê Iraqê hem Parlemanê Kurdistanê. Di heman dem de yekê ji parastina sinûrên Iraqê nefeqê siyadî ye û tabê hikûmeta Iraqê pêwîst e bi vê yekê rav bîtin. Ta çend ev aliye Şên givaştinê li aliyên peywendîdar ken bo nimûna li Bexda bikin ke bi cidî bihête serxetî. Kak Hekar pirsa parastina sinûra pirsekê serekî hikûmeta merkezî ye. Belê. Û Herêma Kurdistanê gel hikûmeta merkezî pêwîstî bi neke tensîqeka cidî hebitin. Wekî mêvanê we dane diyarkirinê rastî jî givaşên ser hikûmeta Herêma Kurdistanê û givaşên Bibirin. Sarmaya hindek eh. doktor erê. Givaşên ser Partî Demokratîk Kurdistan jî gelek gelek zêdetir bin. Û ez teweqa hindê jî ku roj bi roj xelkê me ji ber awarebûnê ji ber nebûna azadiyê. Givaşên xwe zêde dikin. Ema em bên pirsyarekê ji xwe xwe jî bikin. Heta çend me xwe xwe dîwarê hewşa xwe parastiye. Me hewşekê heye Herêma Kurdistanê heye bê dîwar e. Her kesek bê dê tê re derbas bitin. Hudûd parastina parastina sinûrê tabiî dewleta Iraqê ye. Bes parastina gundî ne tabiî dewleta Iraqê, tabiî bi hêzê pêşmergeyên Herêma Kurdistanê ye. Aya me çend wekî bêje rebî bi hêzê pêşmergeyên Herêma Kurdistanê li wan gundên Kurdistanê hene. Hewata be yek ji pirsên serekî ye vê gavê heye taban hêza pêşmergên Kurdistanê niha dixwazît ku li van deveran ew ê ew devera ku feraxa emnî heye tewacudaye li vê devera hebît lê aliyên din ew aliyên li vê deverê vê qey vê yekê qebûl nakin. Gelo mafê Herêma Kurdistanê ye deverên xwe parêzît yan ne? Mafê Herêma Kurdistanê sîstema sîstema dinyayê de sîstema dewletdariyê de madem te sinûrek heye çarçêweyek heye ku herêmeke madem te hikûmetek heye ji ku hêzên deselatdar hêzên pêşmerge hene deselatekê siyasî jî heye ku deselatê xwe li ser hemî navçeyê bisepînin mafê wê ye ku asayişa take takê hawlatî û asayişa milk û malê hawlatî xwe biparêzin. Belê em herêmekin kêşeyeka Kurdistanî me li gel dewleta Tirkiye heye, kêşeyek Kurdistanî gel Iraqê heye. Ev e salan e em bo vî mafê xwe xebatê dikin. Xebata ku PKK ji heta nûke ji didomand ne tenê beşek ji wê ji wê xebatê biye. Îro ke li Tirkiye kêşeyeka mezin a Kurdistanî heye, kêşa pirsa çareserkirina kêşa Kurdî heye ku dewleta Tirkiye heta nûke îtiraf jî pê nekiriye. Hewl hatin danê ku çareser bibin. Ema em nûke Herêma Kurdistanê sebebê kêmtirxemiyên me xwe xwe nûke em ê baca bine qurbaniyê siyaseta dewleta Tirkiye PKK. Çimkû em xwe xwe wekî min gote te me dîwarê hewşa xwe me neparastiye. Heta nûke ez ê pirsiyareke li vê dirê kim. Me 200 hezar yan 300 hezar pêşmerge hene. Boçî min hene heker hêzeke pêşmerge neşêtin gundekê min li sinûra qeza Zaxo yan nahiya Batîfê yan Keşanê yan her gundekê dî mefrezeyeke pêşmergeyî nebitin neşêt biparêzitin. Belê. Boçî ev hêze heye yanî hawlatî Herêma Kurdistanê giv pirsiyar dikitin. Givaşên ser hikûmeta Herêma Kurdistanê wekî hawlatî pirsiyar kire. Daxwaza hindê dikit ku derfet bête duristkirin bo vî hawlatî bişêtin jiyana xwe rê vebitin. Îro ke çima gencê me çima gencê me awareyî derveyî welatî dibin. Gelek axiftin hene bes beşeke mezin awarebîna gencê me bo derveyî welatî nebîna derfetên şûnê awarebîna û nedîtina gundê xwe vê welatî ku bişêtin jiyana xwe rê vebitin. Belê doktor taybetî jî vê deverê taban ev devere devereke geşt û guzariya geleka girîng e. Kak Hekar, Partî Demokratî Kurdistan dê baca wê didin û dê baca wê jî didin heta noke tehemil jî kiriye. Dîtina min xelkê deverê jî zexteka mezin ser Partî Demokratê Kurdistan dikin ku bişêtin gundê wan biparêzin. Ez ê nexşeyekê bez nîşa hawlatiya dim. Kurtiyekê ez ê nexşeyekê nîşêdim. Me herêmekê he navê Herêma Kurdistanê ye dizanîn? Ev cihê Eger kamera bo me nêzî biket. Kay zanya. Ez belê berê xwe Diyar e zor zor wazihî diyar e. Zor wazihî diyar e. Ev deverên sorkirî ku deverên sorkirî hemî ew dever in ku hêzên PKK û Tirkiye şerê wan lê ye, meqeratên wan in, nakokiyê wan in. Baş e herêma Devereke gelek e doktor Metînayê tê de, Garê tê de, Çîteqendîlî. Esas min kamîra bîn di pêşê da hewlatiyê me ji bibîn. Erê ev e. Berê xwe bidiyê. Rêka hatûçûna me, rêka hatûçûna me heke ez xelkê Zaxo bim, bên biçime Barzan bes navbeyna her du xetê sor da maye zanî? Ez neşim deverek dî de biçim. Baş e hawlatî 800 gund, 700 gund li vê menteqê vala bîne, guşar li ser tê te kirin. Hawlatî pirsyar dêşkê kitin, hawlatiyek xelkê gundekê bê, aya dê bêjin PKK di asayişa me biparêze yan dê bêjtin hikûmeta Herêma Kurdistanê hêza pêşmerge bîne vê dil bila me biparêzin. Da min erkê hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Vê tiştê bikitin. Tensîq gel hikûmeta Iraq ku bişêtin sinûr xwe biparêzin. Belê amraz yani rojhelata naverast rojhelata navîn gelek geme û yariyên pîs nûke hene. Em divêtin siyaseta dewleta Tirkiye jî bixwînin. Em ne hawpeymanê dewleta Tirkiye ne. Doktor Tabaniya waziha ew jî mebesta min biçim meza xwe careke din kak Dilşêr. Kak Dilşêr taban te gotî xelkekî gelek derbider bûye bi sedemê vî şerrê ku bi taybetî vê havînê havînê gerimtir şer li wê hebû. Nabeyna PKK û artişa Tirkiyê gelek gund vala bûne. Gelo xelkê van gundan dê çi lê kin û çi tedbîr kirine? Dê li pîrê vehewînin. Belê. Ev gundê hatîne berdanê û her sê gunde Keşanê û Evlihê û Banka Binî nîvek hatiye berdanê me got sê gund in. Ekî yanî ew ê hatîne Zaxo bi hera pitir şiwana û dergehê xelkê Batîfa wê Zaxo bana vekirî ne. Devirê wana ku ew jî li wêrê bi xwe ajal xwe dan dikir min got û û min divêt ez îşaretekê bi axiftina doktorî bidim. Doktor Serdarî ku. Ser paşevanê Tsunûrî an jî ku erkê hikûmeta Iraqê pitir helwîst ku helwîstê xwe pitir bibînit û erkê pêşmerge ye ku ji gundê me parêzitin. Ekîd li vêrê ez yanî dibêjime kak birayê xwe Doktor Serdarî pêşmergeyê teqsîr nekiriye û gundê paristîn ev çendîn sal e qurbaniyê dayê pêxemetê ku ev gunde bê paristinê û em ê digeheştîne vê azadî bi xêra van şehîda û van pêşmerga nûke jê ew gundê birayê min doktorî îşaret pê dayîn ew ê Sor û li sinorê hidûdî li şerîta sinorî li gel Tirkiye ew gunde hemî rast e silsila wê çiya nêzîkî sê kîlometra li gel gel nahiya derkarê li wêrê ceyşê Tirkiye artêşa Tirkiye li wêrê heye û gelek xal jî deynatîne ez dişêm bêjim heta 14 xala hene. Vê dimahiyekê ji du xalê dî deynatin ew xala her du stratejî bîn yê Tirka hatine deynatin li wêrê ku kal guhorkî û cihekê dî serkeşanê Belê pêşmergê me jî ku li wêrê wê deverê hemî hîmayeta û zêrevaniya vê xelkê me û gundê me dikit û hewlêt me dikit ev bi çendîn sal e. Her wesa jî carek jî bî pasewanê Sûriyê ser hikûmeta Iraqa Federal ve Îtîhadî ve ku ewan çend xal hene heqê wan e ku ji pêşabîrê heta digihê dekanî masê jî ev e çendîn sal e û ew ê zêrevaniyê lê dikin û li baregaya wan jî her def me li Batîfa ye. Ekîd ev xelkê me zerar bûye. Berî nûke jî îşaret bê da û Mêvana jî îşaret pê da û mêvanê xelkekê dibîn ku ev çendîn sala hewlatiyê me vê zerarê ditin rast e qurbaniyê ditin bêguneh belê zerarê hindê jî proje jî her dîsa nemayne rawestayê hikûmeta herêmê teqsîr nekiriye îdarê teqsîr nekiriye hindî ce destê wê geştiye vê dimahekê jî serarayê vê vê nexweşiyê û van nexweşiyê di van deverê di me çiyayî van gunda belê proje gehiştine devera me Batîfa û Zaxo û her sê her du nehiyê dî jî taybetî devera Batîfa gele proje piştî cenabê Reîsê Hikûmeta Herêmê teşrîf înaye Zaxo, çendî proje ber nahiya Batîfa û Derkarê ji ve ketin û nahiya Rizgarî ve û senterê Zaxo ve serarayê hindê ev çendîn sal e ji ku salên nota ji heta nûke cihek nemaye ku li Kurdistanê proje neçûyînê ev şê bêje axir nuqte ji li gelek deverê çiyayî qutabxane lê hene û teqsîrî nekiriye. Em şê bêje bes van çar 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 pênc heyvê çûyînê û an em bêjin çar çar salê çûyînê ku Şerê DAIŞ'ê dest pê kirî heta hedekê em şên bijîn piştî bûdce û mûdce û mîzanî û şerê DAIŞ'ê û ev û dê koronê piçekê wez'ê madî em bêjin Kurdistanê û qeyrana aborî zerara li muwatinî hate kirinê bi raste serare hindê jî belê. Belê. Belê spas meyne cem te be. Spas taban mêvanên min yê din hene kak Hekar. Navê te jî Hekar e. Tu rêveberê çandina Amêdgê. Taben sinûrê qeza Amêdgê tê gotin ku sinûreke cewê wê, axa wê ya pît û bereket e. Hemû cure zîraetek vêrê çanda heye bête berhemanîn. Bo nimûne navberwariya sêvê navberwariya bi 10,000 tonên salane dişên berhem bînin. Ev e gwîzên vê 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 pişta çiyayê Metîna. Yanî valabûna van gundan, tewacuda van du hêzên biyanî li ser vê axê, şerê wan berdewam heta çendê zerer Mijara kiştûkalê de li vê deverê. Belê spas bo bi xêr hatin ser çava bo qeza Amêdiyê. Spas. Bi rastî hebûna va du hêzên çekdarên pkk û Tirkiya kartêkirineka geleka li kertê çandinê kirî bi sinorê qeza Amêdiyê. Wekî hûn zanin sinorê qeza Amêdiyê qezayeka berfireh e. Meztirîn qeza ye ser astê Parêzgeha Duhokê û me axeka baş e hey, me aveka baş e hey, me cûtyarên başî heyn lê evî wezayê min ê rêk nedaye xelkê biçine ser gundê xwe kar bikin, berhemê xwe zêde kin û karê xwe yê çandinê bikin. Belê. Belê spas bo te. Rêve ez biwerim yekê ji berpirsên geşt û guzarî jî yê li vêrê. Eger Taben temaşa van hêja sinûrê qeza Amêdgê deverekê geşt û guzarî ye Zaxo jî Akrê jî ev hewze deverekê bedewe çiyan e. Lê ev deverên geşt û guzarî bi sedema vî şerê nexwastî vala bûne henî wekû pêdivî neşên xizmetguzariyê bigihîne van deveran. Ev e geliyê şêranê ev e bo nimûne geliyê balinda ye. Te dît hema teyarê qombelê li wêrê da gelek caran nî wekirî jî. Yanî ev vî şerî ta çend zerer mijara geşt û guzariyê gehandiye. Destpêkê bi xêr hatin ser çava. Gelek. Wekî ketê geşt û guzarî bêguman çi ne aramiyek û siyasî hebît yanî leşkerî hebîtin kartêkirinek û gelek mezin ser ketê geşt û guzarî tête kirin. Evî şerê wekî dibêjin di navbera van her du hêza de wekî dibêjin zerarmendê êkê li deverê ketê geşt û guzar bûye. Îhtîmaleke cûtyarek çêtin Meselen bi xwe nizbekê ji erdê xwe biketin. Bes wextê geştyar nehêtin ji egerê qesfekê yan bûrdimanekê ev e wekî dijin meztirîn ziyan ev ketê geşt û guzar dikevît. Sebebê. Evê çendê jî, evî şerî jî eger nûke ev şere neboye, îhtîmal e her ji geliyê balinda heta çemê cî dinyayeka projeyên geştyariyê her. Dît nata, dît nata, eger ev şere neboye, ev betalata nava gencan de heye da bi vî rengî bît? Ne, bêguman bît. Em eke berewerdiyekê li gel por û ev sala bikin bes di vayrusekî de par 1200 kes me hebûn cihê me yê di geştyarî li seranserî qeza Amêdiyê kar dikir. Ev sal e nebûyîne negihiştine 300 Kesa ku li va van ciha kar dikin. Baş e eger devera me me menteqa Kanîmasê taybet li Geliyê Bêşîlê baştirîn projeyên geştyarî dê li wê rê kirin. Me îşaret pê da li Geliyê Balan de heta Çemê cî. Evî evî şerî kartêkirineka diya hera mezin vê vê deverê day berhênerê biyanî Qesta vê deverê Belê. nake egerê Belê belê vê gelê şerê. spas taban demê me gelê kêm maye ez dixwazim derfetê em yew dem ew berêzê li rexte ve. Ê. Belê tu bi xêr hatî. Serçava alo sen. Ê. Kerem ke behsî ew mijara me behs kîrî. Te çi serinç heye? Daxwaza te çi ye? Yani nûka wextê me guhê xwe daye sehbeta van hemî berêzan yani wesa diyar bû ku heker du hêzin li erdekî bin nûka ev hêzê nûke heyn yani an jî yani ku nebine hema ku jiyan bi rawestîtin jiyan ya berdewam e. Biçî eger rabî da kamîrê derkevî ji ber ku da te jî bînî bes dengê te ne. Hema dema li ciyê xwe li ciyê xwe. Kerem ke. Yani piştî van berêza ev sehbete hemî kirî ku ela esas rast e milmilana ku hey navbera Tirkiye û PKK bes jiyan jî ya berdewam e. Lazim e hikûmeta Herêma Kurdistanê planeka stratejî hebîtin ji bo hindê ku xalên pês bo vî miletî danîtin bo rêvebirina hemî projeyên bunya tehtî. Çunku Kurdistan û xasatan jî ev dever e devereke hemî muqawematê jiyanê yê lê teyn. Heger em bêjîn xalê pês yê her welatekî yê her deverekê em şên bînîn yê li vê deverê heyn. Wekû mewaridê tebîî, mewaridê tebîî jî em şên bêjîn ku av me ya hey, me gaza hey, me me xaza hey, me giştûkala hey, me meadinê teyn û her wesa jî me çiyayê teyn û her wesa jî heke em bêjîn mewaridê beşerî me însanê hey şêt kar ketin, me kefaatê teyn ku ev kefaete jî mewcûd in û her wesa me texûçînê di genjiyê teyn û xudan bawername û şiyan û her wesa rast e îstîqrara siyasî yan ku em şên bêjîn aştiya komalayetî gelek geleka muhîm e bo rêvebirina her tiştekî. Belê belê gelê spas gelê spas. Eger ev berêza cik kurtî ji ber ku ez hez kim wextê wî jî hebî taban ev devere jî temaşevanê jî devera bi hev re jiyanê ye. Mesîhê hene, misilman hene bi sedan sala bi hev re cîn. Serinca te yeke bi kurtî ser vê mijarê? Belê spas bo hewe. Eger em sehkeyne van gotina ku hemî hevalan gotî ez Gotina xwe di vê yekê de dibînim belê pkk û Tirkiye rast e egerên têkder in bo abora vê deverê. Neşiya xelk neşêtin wekî pêtivî karê xwe biketin. Evro eger li Stenbolê binêrîn Amêdiya biçûk çêbûye. Zêdetirî 500 gencan li Şêladzê û Dêrelûkê û Amêdiyê qesta derveyê welatî kirine û yê li hêviya rehma derya Îce ka aya derêkê detinê derbasê Ewropa bibin yan ne. Belê bes ez heman dem de dibînim jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê û nebûna planeka baş ya aborî wel xelkî kiriye xelk bes çavê wê li hindê bîtin di kertê giştî de bihêtine damezrandin ku ev e bi rastî ya bûye şelalek bo vê deverê ev devere ya maye bêkar û kertê giştî jî kar tê de nehêtine kirin yê rast yê ev e şeş heft sal e ev jimare ji her ya zêde dibîtin û ya zêdetir jî lê tên lewanê hêviya me ew e hikûmet bes çav li hindê biketin bi şêt delîvên baş yên karkirinê peyda biketin. Belê belê spas spas bo te. Taban diktor ez dixwazim dawî serinca te ser vê pirsê werbigirim. Yani eke rewş bi vî awayî biçît. Tu çarenivîsê vê deverê çawa dibînî? Yani çawa aliyên peywendîdar bi cidî bihêne ser xetê? Xelkê vê deverê geşkewî radey bi sedan genc bi sedemê bêkariyê li devereke herî dewlemend qesta derveyî welatî diket. Behrê de tê diçin. Kak Hekar şik vê de nînin dewleta Tirk ev çendîn car e daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê kiriye ku hewkariyê bidin şerê PKK'ê bikitin. Ji vê deverê derbêxin. Diyar e wekî hawlatiyê me ji li vê dirêj diyar kir bo me hemiya jek eger asayiş berqerar nebitin, eger em neşên asayişa hawlatiyê gundî berqerar bikin, berhem. Nê yani ba tiştek neyê berhemînane heger hawlatî hez bi awasayişa xwe neketin ew hawlatî bide bargirinê ser milê hikûmetê. Ew hawlatî bide egera hindê ku qehr û kîn û kur xwe kerbê xwe li ser hikûmetê de bişkêne çikûn hikûmet li vî babetî de tawanbar e. Belê kêşeyeka kurdî heye ez temenna dikim ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bi şêweyekî cidî hizir li hebûna PKK yan vî şerê PKK û Tirkiye li Herêma Kurdistanê bikitin. Çunku dahatiyeka zor metirsîdartir belku em li Herêma Kurdistanê tûşî vê babetê bin dibitin jî ku em bêne têwegelandin yan wel me bikin ku beşdarî şerekê bin dîsa şerekê kurdî kurdî çêbibitin vê dirêjin. Tirkiye sala 2018 12 binkê leşkerî li Herêma Kurdistanê hebîn. Nuhke li ser astê Herêma Kurdistanê Tirkiye 37 binkê leşkerî hene. Û bi çi hêcetê ev binke hene? Bi hêceta hindê ku wekî bêjtin hêzên PKK li vê deverê hene kes harîkariya min nakitin şerê PKK bikitin. Ev e ne pirsa Kewata bo hêzekê Kurdî ev a mantiqî ye vî vê hêcetê bidete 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 welatekê ku dizanî welatekî dagîrkerê sedan salî ye. Kak Hekar vêt em û Kurd dûrxayan bin dûr bixwînin. Tirkiye ji 1923 were Hîwayeta wê ew e ku wilayeta Mîsil û wilayeta Şarezûr bêxite ser dewlet sinûrê dewleta Tirkiyê. Heta ev babete ji berî çendîn cara sal xîlalê vê salê de Erdoganî înade ser zeman ku divêtin wilayeta Mîsil biziviritin ser dewleta Tirkiye. Ser dewleta Tirkiye. Vica ber ku ev tişte çê nebitin, ber ku ev babete nebitin û ez temena jêkim ku ez xelet jim, ez bawer kim jêk Domahîk jehra xwe ku Erdogan birêjêtin ew e dê şerekê li vê Herêma Kurdistanê dirust kitin eger em li Herêma Kurdistanê agehdar nebin û hişyariyê ve helsûkewtê li gel van pêşhata nekin. Û hêvîdar im jî ku berpirsên Herêma Kurdistanê vî babetê bi cidî wergirin hem gel PKK hem jî gel Tirkiye hem gel hikûmeta Iraq û hem jî gel Emrîka ku dewletekê parêzanê parêzgarê dewleta Iraqê ye vê babetê çareser bikin. Belê belê doktor spas dema me hêdî hêdî berev dîmayekê çi ez dixwazim wextî bi dengê kak Samî jî kak Samî serincavan hebû taban. Belê. Eger te bersivek hebît bo. Belê bes biçek mecal dema zehmet nebit sebaret belê sebaret em bêjin ku delîvet kar nebit rast e çunku gundê me me got her tiştekî em ê girêdin barê emnî Çimku nûke em behsê wextê em behsê geşt û guzarê dikin, behsê çandinê dikin, behsê karê dikin. Hemî girêdaye bi karê emnî. Nûke heke devere te neyê aram e. Dê çawa mustethmir bête devera me ku karekî biket. Çawa dê cudyarekî jê qesta gundê xwe mofa ji derameta xwe bet. Xelkê me ji me cemaet amaje bê da hişte gundê xwe nedîtîne. Muxabînî ve yanî giyayê biharî derkevin îstîfade jê nakin. Nûke payîze kezan in, hingvîn in ew dî evet em bêjin ku bê beramber Mufa jî nawergirin. Ev e yî bûye sedemê ku nebûna karî. Li vêrê bi xweşhalî ve demê Serokê Wezîran seredana qeza Amêdî kir bi taybet yanî rezamendî da ser cêbecekirina hindek proje bû hemî nahiye bi senterê qeza nizîkî 80 milyar dînar hate terxankirin bû her nahiyê nizîkê deh heta 20 proje hatine pesendkirin. Ew êk ji wan ku bite sedem ku hindek genc di me dişên li wan proje kar kin. Her êk ji wan jî Xesta danana nexweşxana sed textîl Hîtîtê ku dibitene masterîn nexweşxane li qeza Amêdî ku nizîkî 150 genca berdam dê kar kin ji bilî endazyar bin û mesah bin û staf êwdî. Em dibêjin ku delîvet karî hekir em peyda kin illa pirêka îstîsmarekî we berhênan bêne deverê projet geşt û guzarî çêkin projet çandinê danin her wisa Bi van proje salane yanî em şên bêjin ku ev ev tişte dê salane hête pesend kirin. Dîf daniştinê me gel cenabê Serokê Wezîran ku hewl da salane ev proje bête bo qaza Amedî çi ku taybetmendê xwe ye xelkê me muzahiye xelkê me ew bin ku hemî enfalkirî bên derbeder bîn nûke hejî wî wî tiştê ku em em pitir xizmeta wan bikin xizmeta van genca xizmeta van xelkê Bi înana projene li deverê bi aramkirina dever ew diktor amaje pê day divêt ev gundê me bêne aramkirin da xelkê me şên qasê gundê xwe mifaş warê xwe welgirin mifaş gundê xwe girin da careka dî rewşê rewşa qeza Amêdî bi zivret ve û her êk tişte ser gundê xwe karê xwe pirêve bet. Belê belê taban kak Dilşêr em ê ne cem te êdî li wê deverê jî gel û dawî serinca te bo xelkê çiye niha xelk me guhdarî diket. Rewş jî tesîd e tu dizanî berdewam balafir tên û diçin top diteqin. Yanî çi umêdekê dideye xelkê xwe? Heta kengî rewş bi vî awayî bî? Çi tiştê taze heye? Ekîd em nizanîm diristî heta kengî dê ev rewş li wêrê we te be çar heyve ew emeliye dest pê kirî bes sererê hindê jî can nerawesta narawest înşallah me em umîd em me umîd hey û ew kî dibêjin em çaverê ne hêj proje jî bêne devera me sererê van nexweşiya wê hatînê jî înşallah û em wek doktorî got înşallah welê nayêtin ku şerê kurdî kurdî dest pê bikitin an bite egera hindê wezî zêdetir aramtir nebitin deverê çiya raste ne arame û nexweşe em heta nûke zanîn Ew 15 ku dib nahiya Batîva ser li ber bi burdimanê ketî ne eve çar heyve rastî nexweş bûye ew deverê çiyayê wan gunda be serarê hindê ku jiyan û hatûçûn îhtiyadî ye heta digihete kanî masê jî rast e nexweşî aramî li dev cotyarê me peyda bî car cara çin wekî çin metirsî çin be serarê hindê înşaallah em çaverê ne wez'e baştir bit û em hîvîdarên jî ji gerîlayê PKK jî û her wesa ji leşkerê Tirkî jî em ku heker Çi nav axa xwe de û em hêvîdar în aştiyane jî ku em daxwaz dikin ku ew gehine helekê û çareseriya arêşiya xwe bikin û û devera me û dor û berê gundê me dîr bikevin da zêdetir muwatinê me hawlatiyê me baca hindê neditin. Kewata xelk nabêjtê kak Dilşêr xelk diçite wêre kî dibînît her du aliyan. Nabêjî tê hîn bû şerî vêrê dikin baba ve axa me ye ne ya we ye. Em bi awayekî ê min li ser axa xwe ne xwerîkî çandin û Jiyan û jiyara xwe ne hîn bû el me dike nabêjine. Ekîd evel ragihandinê rojane em ê dibêjîn ekîd ew digihete her du terefa ew dizanin me helwîstê xwe gihandî hemî ca hikûmeta Iraqê bi rastî hêç helwîstek bêj meztir hebit dibête ser xetî rast e ku quwetê wanê pasewanê sinûrî fewca êk ser hikûmeta Iraqê ve li deverê ye zerevanî li deverê dikin her wesa û pêşmergeyê li deverê heye himata wan gunda û hawlakê me dikin bes sera rê hindê bordumana wan rastî ne rast e dorûberê di gunda deverê çiyayî yanî ne li ku belê. Belê gelê spas bo te. Taben kak Dilşêr Ebdulstar rêveberê Nahiya Batîfe ye Nihal Zaxo digel me ye. Kak Samî Uşane Qaymeqamê Qeza Amêdgê bi wekalet Doktor Serdar Şerîf çavdêrê siyasî û mamostayê zanîngê û komekê mêvanên dî yên hêja li virê jî digel min bûn. Taben temaşevanê hêja serinca xelkê Amêdgê geşt, Zaxo jî geşt, vê deverê jî taben ev xelkê nûnera dike. Hemû xelkê wan gundan dikin, xelkê wan devera dikin ku bi dehan sal e bi sedema şerê PKK Tirkiye gundên wan hatine valakirin. Heta vê gavê jî rewş gelekî metirsîdar e. Aha niha balafir li ser serê me tên û diçin. Zortirîn qombele li van çiyan dane, ev çiyayê heja ne û heta vê gavê jî tesfiye hesabê tê dixwe taban li vê deverê dikin her du hêz nizanim yanî bû gel û bû li vêrê. Demekê de saha wan yek lêkirina hevrikên wan yên siyasî û serbazî di hemû astekê de ne vêrê ye li gorî cografya niha ku li dinyayê îtirafê hatiye kirin. Bi her hal bi hêviya serinca vî xelkî geştibît bo aliyên peywendîdar hikûmeta Herêma Kurdistanê, hikûmeta Iraqê jî bêguman û bersiveke cidî bo vî xelkê hebî ji ber ku ev xelkê bi rastî tehemil nema ma heta heta her tasfiye bide gelo. Bi her hal gelê spas bi temaşekirina we di xêr û xweşiyan de bin.